Li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav du salên dawî de projeyên çandiniyê yên jinan bi awayekî berbiçav zêde bûne. Li ser asta herêma Cezîrê 45,000 donim bi şêweyekî hevpar di nav jinan de têne birêvebirin. Her wiha zêdeyî 200 jin di nav projeyan de kar dikin. Giştî li herêma Cizîrê, kantona Qamişlo Hesekê nêzî 10 kooperatîfê me yê zîraetê hene. Nêzî tu dikarî bêjî 200 heta 300 jinî jî cihê xwe di va kooperatîfa de digirin. Kooperatîfê çandiniyê ne. Genim diçênin, ce, nîsik, kizbera, kemûn. Piraniya projeyên çandiniyê yên jinan li navçeya herêma Cezîrê ne. Yek ji van projeyan li navçeya Tirbespiyê ye ku meztirîn projeyên çandiniyê ku jin tê de kar dikin li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Zêdetirî 45 jin tê de karê çandiniyê dikin. صار لي اشتغل هين حوالي 3 سنين ببلش دوامنا من الساعة 6:30. Ev sê sal in ez li vir kar dikim. Karê me ji demjimêr 6:30 sibê dest pê dike heya 6ê êvarê. Dawiya mehê mûçeyên me baş in, 400 hezarê distînin. Dibe ku zêdetir jî bibe. Rewşa aborî ya malbatên me baştir bûye û em fêrî çandiniyê bûne. والوضع المعيشي عند أهلنا. Hemû xebatkar û karker di nava projeyan de jin in ku ji bo xwedîkirina malbatên xwe dixebitin. صار لي عندي أربع بنيات. Ez dayika çar zarokan im. Ji bo alîkariya bi hevserê xwe re kar dikim. Ji dema ku ez hatim vê projeyê, spas ji Xwedê re rewşa me baş bû, bi hînî kar, çandinî û her tişt bû. الحمد لله. Projeyên çandiniyê yên jinan li bajarê Dêrikê heya bajarê Reqayê belav dibin. Di van projeyan de ji bilî berhemên genim, zebes û daran gelek cureyên çandiniyê têne çandin. Aliyên amadekar û kesên di pêşxistina van projeyan de cih digirin hewl didin ku derfetên kar ji jinan re peyda bikin. Bi taybetî jinên bî ku hevjînên wan di şer de hatine kuştin. Zana Umer Dengê Amerîka navçeya Dêrikê.